Girîngtirîn mijara îro çi ye temaşevanên hêja? Binêrin. Du Kurdên ji Kobanê di navbera Serêkanî û Menacîr de hatine revandin. Kesên ku ew revandine ji bo azadkirina her yekî ji wan 300 hezar dolar dixwazin. Yanî ji bo her duyan 600 hezar dolar dixwazin. Hesab bikin ji xwe re. Bêhtirî nîv milyonek dolar. Ew malbat wê wan peran ji ku bînin? Ez ê çîroka revandina wan ji we re bêjim. Dema ku sê welatiyên ji Kobanê li gundewarê Serêkanê li ser xerazê kar dikirin, hefare yanî, grûpeke çekdar ji şeş heta heft kesan pêk dihat, derdora saet 12 şevê avêtine ser wan du kes revandin. Yê sêyem, yanî ew Kurdê ji Kobanê yê sêyem, li aliyekî raza bû, xew kiribû. Dema ku ew grûpa çekdar tê, hişyar dibe ev kes. Lê dibîne ku ew çekdar in, deng ji xwe nayîne û xwe vedişêre, rizgar dibe. Yek ji kesên ku hatiye revandin navê wî Mihemed Îsmaîl Qadir e. Xelkê gundê Garozê ye, gundekî Kobanê ye. Kurê wî ji Rûdawê re diaxife. Kurê wî dibêje, Bavê min di navbera herêma Menacîr û Serêkanê de hatiye revandin. Li gorî daxuyaniya malbatê, çekdarên ku ew revandine, telefon ji malbatê re vekirine û gotine ji bo azadkirina wan divê 600 hezar dolar bidin û tenê muhleta 24 demjimêran saetan daye malbatê. Malbat ji Rûdawê re dibêjin ku ew nikarin wan peran bidin. Rewşa wan ya madî gelekî xerab e. Ji ber vê yekê jî wan bang li aliyên pêwendîdar kirin, bang li dezgehên emnî kirin ku bi lez destêwerdanê bikin ji bo ku bavê wan û kesê din were rizgarkirin û karesatek rû nede. Alo selam aleykum. Çiton e rehet e silamet e çi dikine? Ew em na hene elhamdulillah em silamet in. Xeyo ew bike pere top bikin pera Mehmûd in bira ew bikin bira îşê me bimeşînin em diro me mecal me re mane. Ro bêdê diyan qedê xalis e. A heya diro dine we îş me meşandê meşandê a nemeşandê destê xwe ji me bişoy. Mistefa Qadir pismamê kesê ku hatiye revandin ji Girkê Legê li gel min e. Mistefa xêr hatî. Hêvî dikim her tişt selamet be. Serçavan Xwedê keremê re be tebdîl bixwîn. Serçavê min. Mistefa niha çi xebera dawî li cem we heye di derbarê revandina pismamê te û hevalê wî de? Wala kek dil bixwîn hetanî vê deqê me zaten îro ji destê sibê de me dest pê kirê me hê hemla xwe ku em lê digerin heta vê deqê me tiştek bi encam ercam nonê yanî em çiqas digerin nagerin em ti îstifadê nabînin. Li Pêwendî me kê gel kê hebe em pêwendî gel reîsê eşîran dikin em bi wan re deng dikin dibê me re alîkar bin binê va eşxasê me ku de çûne. Kesek tiştekî nade dest me. Em çûne cem hikûmeta Sûriyê, hikûmeta Colanî me şikawetê xwe kirin li rast li eynê me got va însanê me xetif bûne di navberê Menecîr û Tiltemirê de wa der doran 2 kîlometr di qulbeyê Menecîr de çekdaran ew ê diz însanê me xetif kirine. Me ji hikûmetê re got, hikûmetê got alê lê bes te tiştekî cedî pê negirtin. Baş e. Piştî ku revandin, Mistefa, piştî ku pismamê te û hevalê wî revandin, telefon ji we re nehat? Telefon ji me re hat, berdî sê rojan, berî ku telefon were me em lehî dikirin, digot em e berdin û xema nekişin em e berdin. Piştî ku sê rojan telefon ji malbata hevalê me re hat, got hûn kê 60,000 dolar bidine ku em va zilamê we berdin. Piştî wê hawî 60,000 dolar ji me re hazir kin em va zilamê we berdin. Bi çi zimanî? 60,000 dolar di rojava de ma em dikin ji kurûn em yela yela ku em meişeta serê xwe dikin di vê herbê de me îşê xwe birêve biriyan. Zanim 600,000 dolar yanî bêhtirî nîv milyonek dolar e hûn ji ku wan peran bînin. Ew ê ku telefon dikirin bi çi zimanî diaxivîn? Ew ê telefon dikin zaten bi zimanê erebî diaxivin. Numara wan ji Tirkiye WhatsApp ser numara Tirkî çêkirine bi zimanê erebî. Negotin em kî ne? Mistefa negotin em kî ne û çima wan revandine ew kes? Go em peran dixwazin ku vana berdin. Hîcarê me dîmenê pismamê xwe jî dî me dî destê wî hinekî bînî birîndara xûn jî tê de heye. Dema baweriya ji hikûmeta Sûrî biri çû ji hikûmeta Colanî biri çû. Hikûmeta Colanî Ehmed Colanî soz da me Kurdan. Got heqê Kurdanî, mafê Kurdanî parastiye, herin û werin ser karê xwe. Ev texmîna we heta vê derê çû hatin. Wan çûne tiştekî tiştekî ku pişt piştgiriya Kurdan bike, heqê Kurdan pê de ebeden tune. Heger heba wê hikûmata Rasil'ênê wê va tişta cedî bigirta, wê pismamê me rizgar bikirina, karekî cedî pê bigirta. Em dawet tên îşekî vala. Mistefa, hûn çûne cem mudîr mentîqa Serêkanî Rasil'ên yan jî tu dibêjî? Em çûne cem hikûmata Rasil'ênê soza me got em ê lê bigerin bes tiştekî werga tune. Hema temîm kirine bi hewacizan û bes. Yanî natine şûnê nenêrîne, keşif nekirine çû bîye, mesela çito nebîye hadis. Hûn çûne neçûne Hesekê. Hûn neçûne Hesekê. Em niha li Hesekê ne. Em niha hal hazir hatin gihîştme Hesekê, pismamê min ji wan niha li Hesekê ne. Em hatin cem fermandarê Hesekê, hatin cem qaymeqamê ê muhafizê Hesekê ku em Vê îşeka xwe jê re bêjin vê mesela me çareser bikin. Hûn texmîn dikin kî ne? Ama ji me Kurdan Mistefa, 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 Mistefa. Kî ne yên texmîna we diçe ser kê yên ku pismamê te û hevalê wî revandibin? Em nas nakin Ereb in. Wê ku me re deng dikirî Ereb in. Ê ku me re ji gotinê fewazatin û peran dixwazin Ereb in. Baş e. Niha sê kes bûne. Du kes hatine revandin, yek Li ku derê ew? Ê ku nehatiye revandin. Ew kesê ku xwe rizgar kirî ew di pêşiya kaybûnê de raketî bî. Dinêrê ku her pismamê pismamê min û ew ê gund cîranê me dinê ku va filma hate sêrê wî xwe di bin betanî de kev kir heta vana çûn vana xwe rizgar kir. Ew çi dibêje? Ew jî niha li mala. Ew çi dibêje? Ew niha hatiye mala. Ew çi dibêje? Ew tiştek nedî bes gotinê wan gudar dikir. Yani Selah li wan kişandibûn gotibû zû bin min siwarî makîneyê bibin û wa wa bibin herin. Yani bes vaya dîbû wekî jî pê va tiştek nedîbû. Pismamê te piştî ku hate revandin hîç telefonî te nekir yan jî telefonî mala xwe nekir? Piştî sê rojan piştî sê rojan pêwendî bi mala hevalê me dir kirin. Di hunî bi me re telefon kirin got em peran ji we jî dixwazin. 3000 dolar. Sê sidî we û sê sidî ve hevalê me dinê hatî ku ser xerezê dişixule meşeta xwe û ê malê. Ew kî ye hevalê pismamê te yê ku li ser ser xerezê dişixulî, kar dikir? Ew ji gundê Hemomkê ye, navê wê Wîso Esman bin Salih. Aha, ew pismamê te bi hev re li ser xerezê dişixulîn. Erê ew pismamê min hev re ser xerezê ne, emrê wî 25 sal in. Pismamê min jî emrê xwe 52 sal in. Ew cihê ku pismamê te û hevalê wî hatiye girtin, revandin, Ereb in, cihê Ereban e, Ereb lê dimînin. Cihê Ereban e li Menecîr, li girêdayî Rasil'eynê, ez nizam girêdayî Til Temir e, nêvî wî gundî Menecîr e, nahiye yimkin, qulbey Menecîr du kîlometre e. Bes ê jî re bîr dikolandin, Tek dil bixwîn. Tewqeatê min ê jî re bîr dikolandin. Piştî xwarina wan anî hatin vaya çû hînga mişelhîn hatin. Xwedanî bîrê hîro me vê re deng kir kek dil bixwîn. Me got ka navê te çi ye em werine cem te. Navê xwe me re negot. Ji Cebelê Ebdilezîzê. Navê xwe Salih e, navê Silasî. Aha, aha. Yanî pismamê te bîrek ji kesekî re dikoland wî û hevalê xwe wan hersê kesiyan kesan ew Hûn dixwazin herin xwedî wê bîrê bibînin, naxwaze we bibîne? Naxwaze xwedî bîrê navê xwe Sulasî navê me îro vêra pêwendî kir. Me got navê xwe me re bibêje em werine cem te. Ka va kesana yanî her kesek nikan derbasa axeke bê bê îzin bê destûr. Her kes ji xwe tirse yanî. Aha. Yanî bînin ha gundekî min be cîranî min mesen cîranî min din newere were illa heta rê rêbazê nas neke nizane were. Pismamê te çend rojan li wê derê kar dikir? Li cem wî kesî. Wellahîn ez min nakim ez vê deh ponzdeh rojan wekî dişixulya. Yani teqrîbîyen wergonî bû bi zebit ez nizanim. Ji kengî ve li wê mentiqê kar dikin, bîran dikolin? Tek dil bixwîn wê mentiqê kar dikin ji demekî zû de ve yanî wê mentiqê belkî mal mal min nas dikin yanî dostê xwe ne jî zû de kar dikin. Baş e. Berî wî hawî Berê wê wî dîsa nî eweke elxefîf çêbû yanî teşlîheke xefîf telefon bilefinê wan çêbû bes rizgar çêbû. Aha yanî berê jî pismamê te xwestibûn pismamê te birevînin? Ew jî ew jî birê xwe bûn bes telefonê wan biribûn. Aha birayî bû. Mistefa niha daxwaza te, banga te, malbata te, malbata pismamê te çi ye? Hûn çi dixwazin? Daxwaza min bi fermî resmî ji Ehmed Şer'e dest pê ke. Ehmed Şer'e soz da me got kesek nikane Kurdan re heqê Kurdan ew bike yanî kes nikane nêzika wan be. Daxwaza min ji Ehmed Şer'e resmî he ku Kurd di çavê me de ne. Yani em nêzîka heqê wan abin. Niha jî me teslîh dikin. Ka çavê te. Lê Ka çavê me kanîn. Baş. Bera va birayê me va pismamê min rizgar bikin. Lê Û Kurdan pîşkê himayet bikin. Aha aha aha. Na hûn ê çi bikin? Niha mesel til Hesekê hûn ê herin we mudîr emin dît, emin ama dît. Na me müdür nedî pismamê min dîne ez hîn nadarime cem wan. Herin wan bibînin, herin wan bibînin. Mistefa herin wan bibînin. Emin am bibînin. Wê derê Şêxê Erebê bûn. Tek dil bixwîne. Na cem Şêxê Erebê bûn ew ji me re alîkar bûn însanê rind hene merî ser serê me yanî merî înkar neke. Cem wana bûn ew jî ketine hereketê got em ji we re înşallah hewl bidin vê meselê belkî em înşallah soz dane me got em belkî çareser bikin. Ev ev sûret baş. Mistefa ev ev sûretê ku em li ser ekranê li ser şaşê dibînin ev wan çekdaran ji we re şandin zincîrkirî ne. Erê çekdara şandibû kek dil bixwîn. Aha. Çekdara şandibû. Bi reqemeke ew reqem ew reqem tu li wê reqemê digerî li wê reqema ku tu dibêjî ya Tirkiye tu digerî cewabê didin bersivê didin. Em reqemê digerîn reqemê xwe bi rû WhatsAppê xwe dişixulan bi şev jî vedimiran carê hebû bi şev dişixulan niha reqema xwe kilît e qapat e. De hêvî dikim selamet be ev dîmenên reqemê Tirkî kortînê. Belê ev dîmenên hûn dibînin yên du du kes in ji Kobanê ne çekdaran ew revandine ji bo azadkirina wan çekdar daxwaza 600 hezar dolarên Amerîkî dikin yani ji bo herekî 300 hezar. Pismamê wî Mistefa Qadir li gel min bû. Bang dikin ku bibin alîkar, hikûmet be, berpirs bin, bibin alîkar û van her du kesan ji destê çekdaran rizgar bikin. Gelek spas Mistefa, hêvî dikim pismamê te û hevalê xwe bi selametî vegerin cem we. Sawa bî kek dil bixwîn, Xwedê ji te razî be kek dil bixwîn, dengê me bigîne hemû cîhanê Kurdan, însanê xêrxwaz, Belkî va însanê me rizgar bikirin. Wellahîn çend rojane ne şev me şev e, ne roj me roj e. Em wer ber bê tavê digerine. Gelekî spas. Zehmet e. Înşela azad dibin û ev e banga te ji aliyê her kesî ve hate bihîstin û ev ev xebera ev dengkirina te jî bi gelek zimanan were belavkirin. Gelekî spas.